Ev çend roj in ku çav û guhên xelkê li seraserî Rojavayê Kurdistanê li hêviya mizgîniyekê ne ji Duhokê. Ev mizgînî ew e yekîtiya her du encûmanên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê. Pirsa ku tê gotin di nava kolanên Rojavayê Kurdistanê ew e gelo her du encûman wê bigihên ti rêkeftina yan na. Ji bo vê yekê em daketin nav kolanê bajarê Dirbêsiyê û me nerîna xort û keçan wergirt di vê mijarê de. Di rastî nerîna min de ev sê salê şoreşê çêbûye nebûn yek û xelk giş wek dibêje bi çola ketin ê çû Tirkiyê ê çû Kurdistanê kes nema yanî ne xort û ne malbat kes neman û ez bawer nakim yanî bibin yek. Walla em bênê bi yek bi li gor nerîna min û yanî li gor şexaliyê me bihîstin û înşallah yek. Di nerîna min de nabin yek walla. Bi xwedê di nerîna min de ez dibêm wê bibin yek ji ber heger nebin yek. Gelek zehmetî wê di Rojava çêbibe. Kurd li ser riya erdê namînin. Heger bê dilê wan bibe jî nebin yek, di bin dextê de wê bibin yek. Madam Serok Mesûd Berzanî tê de rabûye, di nerîna min de wê bibin yek. Bi rastî di rewşa niha de her du encûman ketine tengayakê û her du bi hacetê hev in. Nerîna min de ew ê înşallah wê li hevhatinek wê çêbibe, wê îtîfaqiyek di orta her du encûmanan de wê çêbibe. Hemû kesê ku behsa civîna Duhokê dikin hêviyê mezin didin û hinek ji wan soz didin ku ew ê wan sozê xwe bi cî bînin ku her du encûman bibin yek. Ku bibin yek ez sozam ji wan re nû ez ê ez ji wan kesê yekemîn ez ê bi wan re bim. Xwedê bi nerîna me ez keçik im ez ê bûn yek ez ê şekir belav bikim. Bi rastî xalek gelkî giring hebû di navbera her du encûmanan de ge hêzek leşkerî muwehed ava bikin. Ez soz didim ge ev hêz çû serî ez pêşmergeyê yekem im di nav vê hêzê de. Ji nav kolanên bajarê Dirbêsiyê, Mihemed Xelo, Radyo Dengê Zelal.